Go carekî cara rehmeldê babê hazir e guhêdera yê me jî yê we jî yê milyaketê dora me jî nalel şeytanê dof teşî. Go camêrek hebû navê Xoce Elî bû. Go heywanê wî zehf bûn. Çêlekê wî, pezê wî, mêşinê wî, bexivanê wî, kervanê wî, qîzik û kurkekî wî hebûn. Go Xwedê vêca hec li min dikevê. Ez nizazê çawa ram hecê rabû. Ez kî bêxim semyanê mala xwe, qeraşî wî hene. Ma heyrî jinkê got la camê qîza min jî mezin e naşênim ti dera û ez jî nikarim herim ser malê te bisekinim, hec jî salewext e. Hema melayê camiyê bixe wekîlê xwe, Xweda wekîl, ew wekîl çû melayê camiyê anî. Got Seyda ez ê herim hecê, melûm e tu jî zanî. Heywanê xwe, hespê xwe em diçine. Ka şeş heft meha em ê riya Hecazê de tê ser malê min bisekinî ji bo zikata wê, kirîn firotina wê, her tiştê wê, kurkê min jî genc e diçê medresa. Û ez ji te pêştir kesekî wilo ehlê Xwedê ez nabînim ser malê min bisekînim. Were bikeve qeta binê xênî de û camêr şiyandin a mala mala kişandin xistine tê de. Werhasilê xatir jê xwestin ku bi xatirê we teva û her kes heqê xwe helal kin. Û ve qîzika min û kurkê min jî û pîreka min jî teslîmê Xweda wan we teslîmî te kirine, tu guhdarê wa jî bî û ser malê min jî bisekine. Got belê apê Hecî here oxir bê ji te re, Xweda wekîl ez wekîl. Ew çû pîreka wî jî gote keça xwe got keça em hetayî vayî tu di mal de rûniştî. Va mala mala jî binê xaniyê me qeta binî de ne, ji xwe re here balê bixwîne. Te şerm dikir tu ji bavê xwe dersê bigirî. Ber bavê te jî zilamekî dîndar e. Ê got te kaya dêzê herim, keçikê jî rabû xwe berda xwarê çû raşta Qur'ana xwe, Qur'ana yê nîvrê ye. Wala sibha we bi xêr, xêr û silamet. De kerem ke qîzika delal rûnişt. Mela lê meyzan, ev qîzik hingî xweşik e, nizanê li ku dayê meyzênê. We çi dersê bidiyê? Gote pîreka xwe, De mela derket ji derve çû cerê avê rijand. Gote pîreka xwe, Got ka here taseka bîne wela stî bû me qirka min maye bi hev e. Jinik çû peşka avê cer de tune. Ê got wela seyda av xwedê min got qey av heye we av Tune ez dê kara kehniyê bêne ve kehnî qevzeke. Jinikê raşte carê xwe çû destê xwe mala deka kerem kir xalê mala dersan bêje. Mala destê xwe danî ser xwe keçikê. Keçikê jî baz da. Wextê baz da mala dest avêtê çakêtê ma destê mala de. Keçik baz da çû malê. Diyayê got te dersa xwe xwend got e. Got keçam ka çeketê te? Got erdê wela malûm bê Xwedê bê. Pîreka mala çakêtê tune bû min jî çakêtê xwe ma jê re danî wir ez hat. Got keçam te qenc kir. Aferim ji te re tewlo bîra dinyayê bir. Keyfa diyayê jî hat. Keçik çû oda xwe de rûnişt giriya. Got vêca ez ê çav bime serê diya xwe. Bo nava rojê got keça me mela çû bang da hat her derse xwe ya nava rojê jî bixwîne. Ê patavzîn û gilaşê keçikê de tên çin. Bêje diya xwe wê dê bi xeydê berdê mala bav jî kiriye wekîlê xwe. Nizanê çi bike. Babo çû dîsa çû xwarê. Got Seyda kerem ke zarna dersa xwe bixwînim. Seyda gote pîreka xwe got ji me re çakî çêk. Pîrekê jî berê xwe da metfexê dest avêt Seyda destê xwe dirêjî ket singmingê keçikê kir. Keçikê Quran jî hişte wir. Keçikê girt keçikê telika xwe ferek kire lingê xwe ya dî mal wê dê. Bazda çû malê. Diyayê got keçam çima tu bi telkekê hatî? Wala lê gerha min nedît heme jî bûye wilo hatî. Dîsa bo şevaq jê re got rabe destmêj bibê here dersê. Got hedê wala naçim. Got çima? Got destmêja got mêja min nabê ez naçim. Keçikê wê heftiyê xwe wilo xelas kir. Her gavê mala jî dibêje diyayê ka çima keçik nayê dersê. Wala seyda mêja keçikê nabê ka heta zamanê li mêja xwe bikê. Vir de wir de keçikê çivîk vir ve da xwe yek wir de da xwe ya Rebî. Wa de ez eyb dikim heger tu bi min re werî were. Cana pîreka mala derdikeve çi ji derve ez eyb dikim li ba mala tenê dersê bixwînim. Tu nebî. Ez jî naçim dersê. Dibêjin kê got keça me ez her kêlik dikar heta di Quranê xilas bike dikarim her wextî bi te re herim werim. Got wela an tê werî yan jî ez naxwînim. Keçikê dev ji xwendinê berda. Mala jî cahil e. Rabû kir nekir got çima keçik nayê dersê got wela keçikê dev ji Quranê berda. Dibêje ez naxwînim serê min têşê ber pêka didiyê nayê. Mala jî keçik ma tenê viyayê derket mala çû gote keçikê got an tê werî li ba min bixwînî an tu ney roja babê te werê ez ê bikim babê te te bikujim. Got wela bila babê min bikujî ez nayêm. Ez nayêm dersê. Ca rabû dibê werhasilê hacî çûne hecê hat hate nêzîkî Diyarbekirê. Mala me mektubek nivîsî da feqihê xwe ku here bêxe destê Xoce Elî de. Di wir de daniye di mektubê de nivîsiye gotiye Xoce Elî tu werî memleketê xwe tu werî gundê xwe tu di vî gundî de rizîl bûyî şev û rojê keça te boke meymûna di nava gêncê vî gundî de digerê pêxwas û serrût Weke dînka li xwe kiriya seqin tu neyî va topraxa jî. Kes nayê va te nabêjî tu bi xêr carî. Wextê mektûb xwend dibê Xoce Elî îslamekî zengîn bû zêrek kire destê wî feqihî de got vê mektûbê got bisekine mektûba me heye. Mektûbê de nivîsî gote ku vê mektûbê tê bidî kurê min kurê min Te xweha xwe bibî çolekî bikujî heta te ciwaba te newê ji min re ve min xweha xwe kuştiye ez nayê me vî memleketî. Ê kurkê rebenî Evdal vê ya rebî xweha min ji mal derneketiye. Qey bavê min ji xwe re kire qurban. Xel qurbanê li hecê didin. Ma qîza kura dikujin. Kurg jî çû gote keçikê gote diya xwe goya dê. Hetê ev qîz derneketiye ji derve. Wala bavê min hatiye Diyarbekirê. Ez û xwa xwe mê herine pêşiya bavê min. Bi keyfa keçikê hat çiqas zêr û zegerê wê hene tima xwe vekirin û çi cilê xweşik jî hene li xwe kir û çarçefa xwe avête ser serê xwe û ew li hespekî siwar bû, kurik li hespekî siwar bû. Ê keçik ji xwe nizanê Diyarbekir kove ye. Û nan û panîr û çaydanê xwe jî kirine xurcezîna xwe de heya la Diyarbekir li vir e wî berê xwe da Serhedê. Berê xwe da wî welatê Hekarya wî memleketê de kurik çû. Şev û rojekî diçin dibê qey abê ka ev Diyarbekir hewqa dûr bû. Dibê xwe mala barke me riya xwe winda kiriye. Kurik zanê şev û rojekî çûye zanê çi qasî dûr ketiye. Gote xweha xwe gola em birçîne ka em ji xwe re çakê çêkin. Av av xilas bûye. Keçikê got av got xweha min tu xwe berde vê niwalka xwarê. Ez ê jî kuçikê çêkim û darko markele bidime hev. Em ê ça heta wiha hazir kim tê jî werî. Divê birayê wê jê re hespê wê jî dihêlê dibê hespê xwe ve girê didê û nan û penîrê datînê wê dê ya Allah ya Xwedê her du hespa hev ve girê didê û diçê. Keçik tê ne bira ne tê keko bira lê digerê ka bira pa êdî Serê payîzê ya çêle ya û gulokê berfê têne xwarê, keçik vir de çê bira tine wir de çê bira tine. Radibê ser xwe sewîlkê xwe jî tavêjî. Keçik çilo çêbê ez ê çi bikim ez ku biherim. Her çiqa wir be diçê cihê ku nedibînê. Ê keçik jî ew qa zêr û cilê xweşik lêna qîza kamile serê wî çiyayî û kurik jî li hespê xwe siwar dibe ji wê dê digirî heta tê. Ez ê ça xwe xwe bikujim. Xwe min fikiriye jî. Dibê tê keçik diçê mêzênê li wa da digerê wa gulokê tayika rîsê koçera li wir e qetê kona li wa da hene dibê xwedê wekîla hinek me bînin hewdî dest destê xwe bidine me ji xwe re dikê weke fîstan wî konê reş û li xwe dikê û serkê xwe parçek wî wê konê jî diqê komik diqê serê xwe û girê didê dibê qena kes nizanibe qîzim jî. û ba berfe tê dilîyênê çûye ze rexê serhedê ve çûye û nezanê ku der ku der e êvarî keçik mêzênê ma bin berfê de darek li wir e Diçê ser darê. Diçê ser darê guloka guloka berf tê xwarê, dibê heywanek tê, ew jî ji ber berfê direvê direvê tê xwe dikê bin darê de. Hingî keçik ditirsihê, dibê ya Rebî wela ev ê me bi xwe. Heywanekî wilo ya, bilind e, keja vê heywanî pirça wî erdê ve diçê. Keçik ser qurmê darê xew ve diçê. Carkî destê ji darê difelitê dibê tap kevê ser pişta wê heywanê. Ay ew heywan jî li xwe didê û direvê. Keçik xwe pê ve digirê dişi dênê. Dibê ya Rebî Xwedê û hema min nebînê min nexwê. Ew heywan jî dibê kev çê kete ser pişta min, heywan direvê. Nasekinê her diçê keçik jî xwe pê ve dijdênê. Heywan diçê hefte hew karbê rê ve diçê dibê xwe dixê nava devîkî de, di nava wê deviyê de ew heywan di mexelê dişebikê hew dikarê bigerê. Keçik jî ser pişta wê ye. Ê keçik jî ne diwêrê bila pitê û ne diwêrê destê xwe ji pora wê pirçayê berdê, divê heme xwe bila pitê nimên bixwê. Heywanê wilo nedîtine. Divê Şêxê Ereba jî memleketê wî ye heta çûye heta hidûd. Şêxê Ereba jî gênc e. Rabbê dibe gazî xulamê xwe dike divê em herine ji xwe re nêçîrê berf ketiye em ê herin nêçîrê. Ew ta tole û tajiyê wî hene zilamekî batra û ha çifta vir de diberdê wir de diberdê divê heta dikine di hema wê deviyê talaneke wilo mezin e ew keçike reş e heywana bin de reş e. Da kûçik xesta wê dê dikin bêhna heywanê dikin diçê ew direyê direyê wala û ji wê dê naliqtê keçikê ji serkê xwe lo tawandiye çavê tenê çavê tenê xwe ya dikin. Ji sarma destê pirçê ve maye pê ve boz girtiye. Ha hey ew jî diçê dibê kur wan ji dora deviyê bigirin ev tiştekî mezin e navir de. Gazî xulama dikê diçin dora deviyê digirin çin dest avêtine serê wê hildidin. Tu sax î? Dibê erê wela sax im. Dibê tu çi kes î? Dibê wela ez keçelokê im. Mala bavê min konê xwe rakirine çûne û ez ji bîr kirime warê xwe de û ez jî vira ev çi ye bin te de? Bê wela hal û meselê min ev in. Ez nebirime û ez ketime ser pişta vê heywanî berfê li min kiriye. Vê heywanî ez anîme heta vê dirê. He gazî dikin, gazî şêxê xwe dikin. Bi şêxê mola beyekî keçeloke ser pişta vê heywanê, heywan jî ji tirsa bin de miriye. Dibê bênin malê. Em ê bin mala xwe xweyî kin. Dibê diçê malê, dibêjê ya dê, dibê ha, dibê ya dê bi Xwedê ev yekî feqîr e, her hal de behlek e, nikariye revê herê ve koçer hiştiye war de hal û meseleyê ev in. Bila bi zarok li ba te bê carê agirê te bikê. Wextê te xwarinê çêdikin bera agirê te bê. Di vê de baş e kurê mila te xêreke mezin kir. Wê nav berfê de qefilîbana yan wê dehbena bixwara. Nêçîra te hêja ev xêra te hêja sed nêçîrê te. Bênê wê dê agirê pîrê dikê carê carî arî dikê firex miraxê wê dikê vir de dibê wir de dibê dibê bihar qazê wa zehf in qazê şêxê ereba zehf e. Dibêje Ê ka hema tu ji agir pê ve tiştekî dî nizanî bikî. Here ber va qaza. Dê ka ez qaza ko ve bibim. Divê here boxçekî me li vê xwarê ya kehnî jî nav de ya, hewzê avê nav de ya. Ji xwe re xwarina xwe jî bibe wê dê bila jî nav de biçêrin êvarî we bîne were malê. Wa divê diçê wê derê ji xwe re rodinê, eynka wê heye, şeyê wê heye, tiştê wê hene li xwe dimêzênê. Ketike çi halî wî kumî ji serê xwe dikê, pora xwe diberdê ji boxtê dertêxê dibê qazeke wî heye bi çavekî kor e, ew qaz jî nêr e. Qaz jî yê tov e. Nav qaza de ye. Qaz jî wextê xwe keçikê dibînê, qaz jî çavê kûre li stoyê xwe xwar dike lê dimêzênê. Lê didê şivekî lê dê dibê here ji xwe re biçêre. Heywanê Xwedê çima te li min dimêzênî? Qêz qaz naçêrê. Roj bi roj ev qaz zeîf dibê. Qazê dî şîşman dibin, xurt dibin û ev ev qaza kûr jî li vê qîzikê dimêzênê. Qîzikê jî rabû qalibek sabûn ji pîrê dizî, kira berîka xwe de bir û çû ser kehniyê xwe rût kir, kira nav avê de xwe şişt, wê ava wilo şêl û germ û tavê dayiyê bihara serkê xwe şişt, şe kir, wa cilê xwe şik ve, wa zêrê stoyê wê de, bazindikê wê, tiştikê xwe kirin destê xwe, li xwe meyzan ser halê xwe girî. Gola an gura birayê min xwariya yan jî birayê min winda bû. Ve ez jî winda bûm, ew jî winda bû. Ka ku ve çû. Ji xwe re ser halê xwe digirî vê qaz jî wilo lê dimeyzênê rojekî ev ca datiniyê bi şiva dibê ne diçêrê ne tu min dimeyzênê. Şêxê ereba li devê deriya qaza dibê dixê cihê wa divê keçelo çima pirtkê vê qazê halo rabûne şipiya. Dibê wila şêxê min ez dikim nakim naçêrê. Dibê çima naçêrê? Çi dikê naçêrê? Dibê wila hema li min dimeyzênê. Çima ez te di wî konî serê xwe kewtiya ji diya xwe çima te cilikina jê re nakirî? Ê dibê kurê min wila dibê ji me jî min cilik jî dayînê dibê niya wila sebra min çêtir vî de tê. Tiştekî li xwe nakî. Riyadê qaza me bi qaz li min dimeyzênê, qey qaz jî ditirsê. Rabê ew diçê, pirtikê qazê tev rabûne ji piya di qazê dixê. Pey diçê, diçê xwe li dora bixçe lê dikê dikevê nobetê, rebenê ew ji ku zanê. Dîsa diçê wa cila wî ku nîş xwe dikê. Şêxê ereba lê dimêzênê çavî beloq dibine. Vê reve bin vir de. Û ji xwe rû dikê di berdê hewz de û dîsa serê xwe dişû. Gurzek por ser serê wê ye, serê xwe şe dikê û ji xwe re rodinê digirî. Dîsa pora xwe dikê gulok wî eyarkî wî konî digirê serê xwe wî konî li xwe dikê dibe heygidîkê ketibise êvarî were malê. Êvarî diçê malê jê re dibêjê dibe îro çawa bû qas? Dibê wela ez nizanim Xwedê jê standiya hema li min dimêzênê ez jî lê dixim ez çi bikim ez nexwe. Dibê te pirtkê tev rakirine şipiya. Ê dibê ez çi bikim naçêrê. Ê dibê wela jî ji dêla qazê bim ez ê jî li te meyzênim. Keçik tiştekî fehm dike dibê welahî ev çawa çêbû. Êvarî diyayî şîvê dibê. Dibê here bila keçelok şîvan bîne. Em çawa keçelokê de wê wê û halê wê û vêna ji te re dibêjin bibe bila were. Vê kurê min vê keçelok ez zan tu qîzî tu kurî ez tiştekî ji te fehm nakim. Şêx gotiye bila şîva min îro ew bêne. Keçik dibê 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 derencê ditirsê dibê wextê ji min re got. Ji dêla qazê ez jî ba me min li te meyzanda fikrê xira dibê. Çûn nîvê derencê got tap xwe berda erdê şîva wê rija. Got kurê min e min got te te şilo şehtiya ev e şîv nerijand ve firexkê me jî şikandin. Got sed carî bişkênê sed carî bidiyê tiştekî bidiyê bila bênê. Werhasilê pîrê jê re bire ji derenca xilas kir got de bihere odê. Destê dir elin bir bir çû. Şêxê ereba wê li pişta derî xist derî girt. Got zo vî ji xwe ke. Û xwe giriyand gola ji xwe nakim gola pêş xwe. Ji xwe kir jê kir kêr avêtê tev çirvirand. Got ji min re bêje tu kî tu çi kes î. Qîzê meyzan pora wê. Tê nîvê çokê ev qas zêr xirxal pê ve ne, keçê tu qîza kî, tu çi kesî, tu ne qîza koçerayî, çi hewalê te ye, çi çi hatiye serê te tevî ji min re bêje. Xwedê destê xwe nadime te, hema derdê xwe ji min re bêje. Jê re dibêje dibê wela babê min ez keça Xoce Elî bûm. Babê min çûbû hecê ez û birayê xwe hatine me rê wan dakiriye diroma xwe tevî jê re dibêje eynî şeva te ez dîtî ez û birayê xwe ser heve winda bûne. He. Ê temam. Dibê ve ve ço saleke li ba te me kesî ne li min pirsî û ez nizanim memleketê min ku dere min ji bîr kir. Nabêjî. Bêjî çima kesî pirsa min nekiriye kes min negere ew jî nebêjî filan derê me. Ê şêxê ereba gazî diya xwe dikê diya dê were. Dê çê dê bismillah rehman rehîm ev qîza delal ji ku ve hatiye vê dê. Dibe dê ve saleke ev keçelok li bay me em em bêjine keçelok. Qaza kur jî lê dimeyzênê. Heta qaza min jî ketiye vê halî. Divê keça min çi hewalê te? Divê ya dê çi xwe çi bê ji min re gotiye lê here pey mala ez ê vê qîskê li xwe merkim. De ne kê tu berdoş merdoş e. Diçê pey mala, mala tênê qîskê li xwe mer dikê te qebûl kir jin û mêratî belê mer lê mer dikê û mala di mala jî qîskê wextê dibînî vê qîza xweşik û delal te ji ku anî? Vêya Eyşê we çi ye? Ev zû de dergistiya min e. Min şiyandiye min aniye. Nabêje ev keçelek bûye. Ev qazvanek bûye. Di roj tê ve diçin. Tiştê keçikê têne serê wê. Vê min çixwalî serê xwe kir min çû mêr kir. Siba mala bavê min pê bi hesin wê bi meqê te xwe negirt heta te bibîne. Keçik hew pê ve xeber nade. Ji bo ji te û keçik ker û lal bû keçik xeber nade. Dibê Xwedê Teala wilo kir evê qîskê Xwedê hemil bû Xwedê Teala di kur danê. Yek guharkî zêr guhê wî de yek jî pelkê zêr forayî ve serê ehniyayî ve ne. Navê yekî kire gulî zêrîn, yek kire guhar zêrîn. Ev keçika bêguneh wilo ser wan da kirin. Xwedê Teala wilo xatirê vê qîskê girt hejê kir. Wextê Xwedê da guharê zêr guhê wî de û gulîkayî ve jî dîsê pelkê zêr pê vene. Divê Her du wextê ev xeber hew xeber dide heta her du zarok pey hev têne xênî ew jî wilo li devê deriyê hewşê li wa disekinê li wa dimeyzênê şêx jî li balkonê li jorê ye li qeta jorê ye li jîna xwe dimeyzênê dibe hey maşallah ji Xwedê re keçik dibe yek jê Yek jê bejna bejna gulî zêrîn, bejna xalê wî ye, rêveçûna wî jî rêveçûna kalkê wî ye, yê guhar zêrîn. Heh, mêrik bê ya Rebî şikir pîreka min xeber da, bila tiştekî min li dinyayê tune bê. Şêbalê te got çi hermet, dibe yek jê tu nabînî guhar zêrînê min, Rêveçûna kalkê wî ye û gulî zêrînê min jî bejnayî bejna xalê wî ye. Divê keçek hermet ez ê te bi mala bavê te. Divê wela tu min bibî baş e. Radibê ser xwe dişênê pay axa maxayê gund dibê heyra ez dixwazim e ez pîreka xwe me mala bavê wê ê dibê me min pîreka xwe revandiye. Nabêjî wenda bû. Bê min revandiye. Bê te wela min te bi xwe re nabim, te bi nehewdî bikujê. Bavê madem zilamekî axa ye û her tiştê bavê kar û barê li xwe kiriye, vêga xulam û xizmetçî wî hene. Nehde zilama pê re dişênê axayê gund jî diçê. Axa jî wextê keçikê dibînê, axa jî Qimê li keçikê xira dibê. Keçik hingî xweşike çadira keçikê baş qeye xulama jî xwe xulam no hûn ê nobetê hûn şevekî denakinewin hûn ê nobetê li çadira pîreka min bigirin xwarin û çawê û filanê hûn ê deynin ber kêliya hûn gihatine wê derê ciwabekî ji me re bişênin wextê min qebûl bikin ez ê werim. Diçê. Hê nîvê rê de pênc xulama dişênê bê ew belke belke pîreke zirtê mala bavê xwe dabê belke vêge xwarin tune bê bidine me jî hûn vegerin. Heta dibê êvar êvarî wa 50 dî jî disîvirêne dibê ez ê wê tenê bim herim. Newin heyra belke duruma ne xweş bê. Pîrekên ji xwe re xweş dikin filan bêvan. Bînê ew mêrkê axa. Êvarî axa dibêje keçikê li dora keçikê dizîvirê dibêje tê çi bikî? Derdê te çi ye? Çima tu li dora min zîvirî? Dibê wela kêfa min ji te re tê. Me heme Xwedê tu dayî şêx tenê. Dibê bira bela xwe ji min veke, ez pîreke darê şikestî me, dilê min şikestiye, alî min ve newe. Ê dibê wela tu îşev xilas nabî. Radibê ser xwe destê keçikê dibê wela tu tu weke min nekî ez ê serê gulî zêrîn jê kim. Dibê jê ke. Serê gulîn cêrî zêrîn jê dikê. Keçik jî kê rajê kêrê porkayî jê dikê dikê berîka xwe de tevlî zêrê wî. Û axê dikolê kurkê xwe dêxê tê de vê nîvê şevê carekî diçê bin çadira wê divê bela xwe ji min veke bira. Dilê min şikestiye dilê min bi kul e bela xwe ji min veke. Dorê tê û diçê, vêola zê serê guhar zêrîn jê kir. Serê guhar zêrîn jî jê dikê. Xewa şêrîn da. Keçike radijê guharê wî ji guhê dikê dikê berîka xwe. Dê kurik radizênê çê dibe. Wî jî di rex birayê wî de dixê bin axê de û xweliyê digirê ser wa û tê destê jinkê girê didê. Bê be bo berî sibehê herme deyneke. Keçik dibêje te destê min girê daye ka ez ê herim nexwe destmêjekî bigirim. Şelî tê tavêjê destê keçikê û lingê keçikê misîn dixê desta de dûr diçê. Keçik jî heta û şelî teye dûr diçê. Berê bilka misîn didê erdê dibê şirşira avê ew ji xwe dibê destmêj digirê û de lingê xwe vedikê haha. Û di wî çiyayê de xwe diberdê ne li kevira ne li dara ne li deviya nasekinê. Heta diçê binê niwalê. Heta wilo mêrik jî a didê şelîtê misîn dibê xir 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 tê balê. Misîn tê balê diçê ve çûye. Ê ji wê dê dizîvirê tê malê. Dibêje şêxê ereba dibê te nego yeka qereçiye çû gihate konê qereçiye û lê de çû. Her du zarê te jî birin çû. Şêxê ereba jî deynakê dibê olayê hewalek tê de heye. Ev keçike heqa bi terbiye, bi edeb, salekî ma mala min xwe re xwe nîşa diya min nekir. Ev pîlanek tê de heye ez ê jî li pey herim. Şahzade vergisi. Divê rabû ser xwe keçik çû heta bo serê şevaqê gihate aşê mala bavê xwe. Çû ba qeraş porayê mab de mayê bi dar û deviya ve pêxwas e, cilê wê li kelema ketine, cilê wê qetiyane. Dibêje quwet bê ji te re, erê wela kerem ke xwe min xêr e. Bê Xwedê ji te razî bê. Xwedê dilê min ji nêza êşiya. Parçek nan. Qeraş dibêje ka vir ve were. Ramûsanekî bide min ez ê nan bime te. Tif dike ser û çavê wî zû aj derdikeve diçe. Diçe, diçe ba golikvan. Quwet bê ji te re, erê wela xwe hem ser çavatî. Bê Xwedê ji te razî bê parçek nan dîm. Xwedê ez wexta bailmî ji min. Divê ka kerem ke were ramûsanekî bide min vê çolê ber vê tavka xweş. Tif dike wî jî dibê naleta şeytan we werê. Hûn çi însan in? Diçê ba şivan navê şivanê wa Eliya wa pas daye bêrî pas di doşê. Bi selamu aleykum Elî quwet bê ji te re aleykume selam ser çava Elî serê xwe ji bin mêşinê radikê yeke porayê qijo mijo pêxwas keçê xwe bi tişt ku navê min nas dikî dibê ka were gezek nan me me ro Tirkiyê nan û panî li wir e bixwe tu şîr bixwe zê tasek şîr jî ji min ji te re bênim dibê tasek şîr jî bêne ji min re çê ber Tirkiyê nan datînê. Nan maç dike datîne ser serê xwe dibê diya me ev nan çêkiriye. Keyfa wê tê nan û panîrê xwe dixwe ew jî taskek şîr tê datîne berê diçê bêriya xwe didoşê şîrê xwe li kerê dike û kurkê wî li xwe ya dişênê malê. Ê ew ji hingî wasita heye şebikiya keçik li wê dê xwe ve naçê. Hava diçê elo hêdîka çaketkê xwe ji xwe dikê tavêjê ser keçikê pê de dikê pazê xwe diçêrênê digerênê tê hê keçik xew de ya. Destê xwe dê hêdîka tilîka xwe didiyê bê xwamê ka rabe radibê dibê elo bo çi bû mixrib dibê keçê tu ji ku navê min nas dikî tu çi kes î? Dibê kar hûn ez wa cîla bide min. Dibê çi ye da heta wilo dibeyzênê mêrê wê jî siwarê hespê ye çû mala bavê wê. Tevlî xulamê xwe. Dibê ez filan kesê me. Ez Emîne keça Xoca Elî me. Ho me destê maçikê dibê rebenî ne dibêjine tu winda bûyî, tu hatî kuştin, gura tu xwarî, irça tu xwarî. Dibê Elo ji min re bêje mesele çi ye? Dibê wela hal û meselê melayê gund ev e, ev xayîntiya li te kiriye. Jê re dibêje Elo cilê xwe bide min. Wayê şaşka Elo li serê xwe girê didê, rîşîka diberdê ser û guhê xwe û dibê hîçî newe ez ê pez bim bihewînim. Berê pez didê Çika paz heye wê dixe hewşa paz de derîkê digirê. Bavê gazî dike dibê elo were me misafir hene were tu jî li wê dê şîr xwe. Destê xwe jê re hildidê xeber nadê diçê. Diya wê jî xwarinê datînê ber dibê elo kefxwe wela misafirê me hene. Dibê jine dibê Ez zilamê Emîne me, Emîne Kaya. Ha, ew jî diçê warhasilê çawa dadigirê, çawa digerênê axa û malayê gund û yê ji xulamê Şêxê Ereba tev pê re hatine malayê gundê wa jî li serê qurçikê rûniştiye pal daye wekîlê Xoca Elî ye. Ê malûm e wî zamanî ne televîzyon in ne tiştek in xwe li ber li kusa ber li fenera rûniştî ne ber limpa ne. Civat girê dane her yekî tiştekî dibêjine. Elo jî got bi xatirê we destê xwe hilda got pise Elo wele tu çêroka zehf zanî hekayeteke me bêje. Got efendim got divê ez dengê xwe qalind kir kire weke ya Elo. Got ez însanê herî destmêjekî bigirê bila herî neçe ez ê derî miftekim çêroka min zehf xweş heye ez ê bêjim. Toba got wallah destmêja me xweş e got meyzê bi xwedê heta xilas nekim çêroka xwe ez derî li kesî venakim. Ê got te pê keniyan got wala şivanî te werke dînike. Ê got wala ji xwe henek çiye. Derî mifte kir mifte kire ber pişta xwe de. Ê got efendim got carekî camêrek hebû çêroka bavê xwe dema çûye hecê heta çawa min ji we re gotî ew jî dibêjê. Dibê vê ca keçik jî tê Xwedê Teala du zaroka didiyê werê mala her Her carê pênc xulama dişênê dibê ya belke pîreke belke xwarina mala bavê jî tune bê keçike keçik jî ber xwe dikevê heta zarokê sê salî dibin rê ve diçin noka devê ve dibê xeber didê. Dê bêga bavê min ê bêjî qey bi re rast e çû malay gund bê kewla xwedê destmêjan çiqa nexweş e elo dibê wela delîl te venakê. Xoce Elî jî dibêjê rona. Ewilî ji we re got Kak çêrokê ku ve derkevê. Ê deleske elo bêje ê dibê wela tê çê ji ber axê serê gulî zêrin jê dikê keçik teslîm nabê. Hêdîka guha kêrka xwe tavêjê gulîka yî jê dikê dixê berîka xwe. Şêxê ereba dîn dibê li axa dimeyzênê. Xoce Elî dibê rona, şêxê min rona. Dibê wala we derî vekira destmêja me nexweş e zanim de va dibê ew jî dibê tê ronî. Ev çêrokê herê ku. Şêxê Ereba zanê pî ew çêroka wî ye nabêjê. Dibê serê her do zarokê jê dike ew jî aqê dikolê dêxê bin de Kevrekê îşaret datînê bin serê we ji xeynê kêlka we, divê heye zamanekî li va zaroka vegerim. Ez wa bişûm kefen bikim noka bixim mezel de. Bila mezelê wa hebê. Dibê Ê bêje çawa çêbû Şêxê Ereba dibêj lezke ez xulam lezke zû bêje. Dibê wela destê girê didê. Ew jî misîn bê ziyarin dest bêje kî ji xwe xilas bûna bi tena. Dibê misê dema diçê devê xwe tavêjê devê şelîta xwe vedikê tavjê bilka misîn berê misîn xwar vedikê şirşira avê ya û ew jî di wî kaşî de pêxwas ne li kelema ne li stiriya ne li daro ne li deviya li çarkayê dimînê derekî kirasê dimînê derekî pêxwas lingê tev çirvirê û hama dibêje ji destê vî zalimî xelas bibime. Diçe rasta aşvanê mala bavê xwe tê, ji nêza divê bira gezek nan bide min, divê la nan bi ramosanek. Tif dike ser û çavê wî ji wê dê diçe. Edeta wî gundî jî heye wextê mêvanê Xoce Elî tên yê axayê gund navê mêrik nabêje. Wextê ku mêvanê wî diçine mezinê gund de heta bi aşvan û qeraş û gavankê xwe jî teva tênê malê ziyafetê didê. Yê aşvan dibêje wela ez nawa hebê ez ê herim mal, şêxê ereba dibêje rûne. Kes dernakeve. Dibê hate rasta gavan û parçek nan deme ez ji nêza gêj bûm. Gavan jî dibêje ber vê tafka xweş ramosanekî bide me ez ê nan bime te. Ji wê dê çê ba di rasta şivanê mala bavê xwe tê dibê bira gezek nan bide me. Şivan jî wê nas nake kî ye çi kes e. Gezek nan didiyê dixwê hingî westayê xew ve diçê. Şivan jî çakêtkê xwe pê de dikê. Keçik xew ve çê ew pazê xwe digerênê êvarî dîsa riya wî ew der e. Tê wek ki hê ew hermet li wir e. Tê hêdîka tilîka xwe didê milê wê, dibê xwam ka rabe tu çi kesî me tê li vê çolê bî. Rabê ser xwe. Ki jinkê bi xwe re tênê. Dibê ka dibê bira cilê xwe bide min ez ê cilê te li xwe bikim. Cilê wî li xwe dikê diçê heywana dihewênê. Mala bavê wê jî ziyafet dane. Bavê gazî şivan dikê dibê qey şivan e dibê were tu jî were vê dê şîv bixwe. Ji xwe ê li her êvar diçê wê dê şîv dixwe. Me îş îşa misafirê me hene me ziyafet daye ew jî diçê. Diçê şîv dixwe ça ma xwe digerênê. Ê dibê heger gotib wer nekî şaşka Elû serê xwe dikê. Dibêjê bavê xwe ew ez Emîna te me. Te bi ya mektuba mala kir te berê min da çol û çiya. Û no cilê Elû ji xwe dikê. Dibê Elwê Şivan cilê xwe bi xwe biratî dana min. Ev ev ez im ya Şêxê Ereba, te baxayê gund û melayê gund û sixtekara re şiyandim. Ka serê gulî zêrîn û guhar zêrîn jê kir. Dibê nû ka Şêxê Ereba şûrê xwe ji ber xwe dertêxê, serê wa jê dikê û serê şûr tavêjê serê melayê Xoce Elî jî jê dikê. Dibê tu dibînî? Te hûn her her xeberdanekî ji mala fehm dikine, hûn ji şêxê xwe fehm dikine, hûn ji we bi wer dikine. Û lingê jinkê tima tima dê digirî xwe tavêjê dibê li min por kurê. Ev ecêba ha serê te de hatiye hejî em jê tine. No lingê keçikê derman dikin û keçik şebikiya, pelixiya noka Xoce Elî tê ser hişê xwe ve çi hate serê min, Melayê sixtekar xelkê ji wa biwer kir, ji wa înan kir, keça xwe li dinyayê xist, kore çû kore derket. De êdî bi ya sixtekaran nekin, bi ya melayê cahîl nekin. Hejiya we ji we hebê gelê xwişk û birayê ezîz û delal. Malan hene dîn û îmanê xwe difiroşine, îftira dikine, bêbextiya dikine, xwe ji Xwedê dikin, rast xeber nadine. Bi xatirê we û rojiya we jî bimbarikî bê, ser xêrê bê, xêr û xweşî. Hûn eyda xwe jî eyda we teva pîroz dikime, Xwedê rehetiyê bidê we.